Nejat beşa me ya sohbetê de îro me mijareka muhîm û girîng xeber din ji ber ku ev mijar pêşerojên me eleqeder dikin yanî ciwanên me zarokên me eleqeder dikin ku ji nêzîkê du milyona zêdetir di vê heyamê de dest bi dibistanê kirin dest bi mekteba kirin. Heyecaneke helecaneka mezin heye di nava mekteba de di nava zikaka de di nav bazaran de danûstandina de tebî dê bav jî divê di vê serdemê de çawa tev bigerin ji bo zarokên xwe. Ji bo ku perwerdeyeke baş bistînin. Di vir de xwendevan çi berpirsyariyê wan heye? Divê çi bikin ew? Hêla zarokên me dixebitin jî dîsa bi ser nakevin. Rewşa wan ne baş e. Matematîkê kir nakin bi kêr nayên. Matematîk her tim zeîf tê. Evan ser van sedeman û sedemên dinê û vê rewşa heyama nû îro em ê li vê derê xeber bidin. Malûm e heyameke nû dest pê kir. Di vê heyamê de dê Ji bo ku zêdetir meriv baş derbas bike, demê xwe derbas bike, wextê xwe derbas bike, xwendevan, mamoste û dê bav. Divê meriv çi hesas be? Hesasiyeta meriva divê ser kîjan qadan hebe? Heya ku ji destê me hebe, dema me têr bike heta saetî 11 em ê li gel vê mijarê xeber bidin. Kesên ku tiştekî meraq bikin, Pirseka wan hebe li ser riya Facebookê, Twitter û Instagramê û xeta me ya WhatsAppê jî hûn dikarin mesajê xwe û peyamê xwe, fikir û ramanê xwe ji birakê xwe re bişînin. Nav bernameyê de jî ez ê mesajê we jî bixwînim li gel pisporan jî her wiha heya destê me hebe em ê bibersivînin. Di mêvanê min hene. Her du mêvanê min jî ji Diyarbekir hatin. Di mamosteyên rêberê ne. Şafia Erbîl ku ew bi xwe mamosteyê rêberê ye. Mamoste tu bi xêr hatî ser çawa re hatî. Baş rehet inşallah. Mamoste tabi malume heyecanek heye. Yani nizanim niha li nav mamosteyan êş dest pê kir, stres dest pê kir. Kelecanek ya rast di nav bazara da ev nêzîkê 10-15 roje me bi çavê serê xwe min jî dît yani. Danûstandine qeleme, deftere, çûndin û hatine kitabe filan e. Heyecan heye. Dê bava dinêrê ew jî heyecaneka wan heye lê tirseka wan jî heye ka wê xwendevanê me, kurê me, zarokê me bê ka wê çawa çê bibe. Vê heyama nû heqeten muhîm û girîng e. Em ê behsa van yekan bikin. Ser çava re hatî, ser sera re hatî. Mêvanekî min dijî heye. Ew jî mamosteyê rêberê ye. Ferîd Güneş îro li stûdyoya min e. Ew jî bi xwe jî ji Diyarbekir hat. Kekê Ferîd çi bi xêr hatî? Ser çava re hatî. Dema ez dest bi sohbeta xwe bikim, ez dixwazim hinek we nas jî bikim. Şevê xwe jî tu ji Diyarbekirî? Ez Mêrdînî me. Mêrdînî. Malbata min li Midyadê dijî. Min Stenbolê xwend, ez û hevalê Ferîd me pevre me xwend. Eynî mektebê de bûn. Em di eynî mektebê de bûn, Marmara Üniversitesi. Piştî zanîngehê çar sala ez Stenbolê zî jîm, ez li wir şixulîm, min kar kir. Piştî çar salan min got ez piçkî herme Diyarbekirê, ez herme Amedê. Ez li wiha dera jî bimeyzeynim. Nizanim sê çar salê dî ez ê li ku derê bim. Tu va çend sala li wê derî? Ev du sala li Amedê me, çar sala Stenbolê min kar kir. Ez niha ke li Meslek Lisesî me. Li dibistana seretayî ya jî ez salekê şixulîm û li Ramê Rehberlik Araştırma Merkezi. Ser zarokê yê ku em dibêjin kaynaştırma. Buare jî piçkî me kar dît. Zarokê biçûçik yanî. Nasa kaynaştırma yê biçûçik in herhalde. Kaynaştırma yê piçûk yê berî mektebê yê piştî heta mektebê zaten ev ferdê ku em dibê özel gereksinimli birey. Yê ku piçkî ji me cûda na. Gelişima wa bikariya wa ne weke însanê me erê. Ew farklî na zaten ya wa yaşam boyu eğitim berdewam dike. Yani yê 40 salî jî hebûn. Yê 50 salî jî hebûn. Ey maşallah. Dest xoş serçava rahatî ser ser rahatî. Peki Feride biçek ez te jî nas bikim. Ez jî meelmê mamostê rehberê me li Îstanbul li mekteba Ker û Lala ez dişixulim. Ez bi wan dişêwîrim. Du sala min jî di lîse meslek lîsesî ez şixulîm. Du sal jî Mere ew mektebanê dibistanê mere divê özel eğitim. Belê. Erê bavanê ê zihinsel yetersizliğê wan hebin ê otistik mere divê ê wanî. Bi du sala ji hela bê vanî ker û lal anî ew jî heyatnî farklî ne yanî jiyanî ê cuda ne. Bi got hela wan jî bibînim wan jî çî bikim em bi tev re hela bê iletişima me wê çawa be. Dest xweş. Ez ana li wir im. İyi kî jî ez çûm xweş yani. Ya rast heya vê hingê min nizanbû ku tê mamosteyê ker û lala jî ji ber ku ev beşek heqeten taybet e. Belkî em hinek dema me bibîne em ê behsa wê beşa taybet jî bikin. Tabii, tabii. Malum e ji ber ku ew xusûsî ne, özel in, taybet in yani divê eleqeyeka taybet jî li ser wan hebe. Perwerdeya wan jî cuda ye, taybet e em bêjin. Divê meriv jî wan heya ji destê meriva hebe, meriv jî wan di nava jiyanê de bi rê bike, bi rêk û pêk bike. Perwerdeya wan jî muhîm û girîng e. Îca em dema me vîn em ê behsa wan kesên ku xisûsî taybetiye diyeka wan heye. Em ê behsa wan jî bikin. Şefiye Hocam ji te dest pê bikim. Malum e vê heyamê dest pê kir. Sibê dest pê dike em wisa bêjin. Ji bo anaokuliya û ji bo kreşê ji bo van zarokên me yên ku çûne sinifa yekemîn heyecanek hebû heftiya dinê. Bi xwe min sê çar dê bava re jî xeber da. Yanî destpêk heqeten zehmet e. Ji ber ku kur ya jî keç hê nû ji diya xwe diqete ji malê diqete tiştekî wisa hê nû dibîne. Tabii heyamek jî pêşiya wî jî heye, kreş heye, anaokulê heye, pêş dibistan heye. Em pêşî behsa vê yekê bikin. Ev heqeten muhîm û girîng e. Mesela ez bi xwe neçûm kreşê. Ez bi xwe neçûm anaokulê jî. Nizanim gule hûn çûn bû ji we re bû îmkan. Hûn jî neçûn. Em jî neçûn. Ca niha mesela tê gotin ku kesekî ku biçe pêş dibistan yanê kreşê û anaokulê dibêjin ku heqeten baş e pispor vê yekê dibêjin. Hûn çawa li vê yekê dinêrin? Ez jî neçûme pêş dibistanê. Ez li xwe û hevalê xwe yê got çûne pêş dibistanê. Ez li meyzeyê gelekî taybetiyê cuda nînin. Lê belê ev heyam ne weke ya berê ye. Carê em li sikaka bûn, em pevre bûn, malbat hey qelebalixtir bûn, zaroka ji çi ji fêhm dikirin, em surekî em li sikaka bûn, em dileyîstin tiştê got vê heyamê. Zarok nikarin çê bikin li sikaka çunkî Pêş dibistanî amêdayiya dibistanê ye, amêdayiya jiyanê ye ya zaroka. Lîstik jî amêdayiya zaroka ne gol jiyanê bin. Mesela li lîstika em çi dileyîzin? Em dibêjin em dê û bavin, van mêhvan hatin, van zaçina, bo ew înca qamûlo dileyîzin. Yanî amêdayiya jiyanê ye. Zarokên hakê çi dikin? Telefon e û tablet e û teknolojî. Ew di destê we de ne. Ji ber wilo ez dibêjim nihakê kreş û pêşdibistanî tiştekî giring e, muhîm e lê li gorî her zarokî farqlî ye. Hin jê hene hiç naçin jî. Em dibêjin bireysel farklılıklar. Psîkolojiyê de dibêjine wa. Li gorî her zarokî ev tiştê halo cuda ne. Lê li gorî fikrê me ez dibêjim pêşdibistanî tiştekî baş e. Belê. Mamoste Ferîd mesela Şefiya Xoca jî got yanî kesên ku bi ser bi xwe ferqiyeteke wan heye Meriv çawa vê fam bike wê çaxê? Yani dê û bav zanibin ya û bêje wila kurê min ya jî qîza min neçe pêş dibistan, neçe, neçe ana okulê. Tu tiştekî jî nizane. Hatta dibêje matematîka wê ew qene baş be. Tu çawa dibînî vê yekê? Na, aslında tiştekî were tune. Hani berê pişt pêş dibistanî heq û zêde tune bû li her derê. Hani ana ne berbelav yani. Ana zêde bûye û li her mektebê li binya wê heye. Îja Sebayê hîn nû önemayê muhîm bû yanî dijwarayê hîn nû ev salî dawî hate famkirinê yani. Hate famkirinê. Wek em bi metaforkê ez açıklamış ku em ê ev gömlege ser me û dûme ewil ez yan yanlış ez qapat bikim. Ê dawî jî wê were dewam bike. Pêşdibistan mere kane bi metaforkê mere benzetmî şiviya bike. Hani yani gava tu ewil di Tu gelişma sêleka xwe eğitima sêleka xwe tu zarokê xwe hûn çawa bidin dibistanê, zanengehiyê, di lîsê hani wê gelişma wî jî wer baş wer saxlem wê berdewam bike. Dest xoş, dest xoş. Tabii ez vê yekê jî merak dikim. Niha dest pê kir heyam. Xwendevan vê heyamê çawa bi verimlî ez bêjim ya jî em bêjim bi kêr hatî çawa wê derbas bikin? Pêşniyazên we ya rast ji bo xwendevan heqeten muhîm in. Yani mesela ez xwendevan ya jî xwendevanek niha li ser ekranê ye. Vê heyamê, vê destpêkê heya biqede. Çawa bi aweya bi kêr hatî verîmlê wê derbas bike? Pêşniyazê we muhîm in ji bo min jî ji bo xwendevana jî ez bawerim gelek muhîm in. Yani di vê heyamê de di pêşdibistanê de zarok ev cara pêşiyê ku ji malbata xwe diveqetihê. Ji hundir wê malê derdikevê dikevê civakeke dî de. Ji ber wilo ew zarok bê ê çilo helwest dê em gelekî wî baş gözlemlemiş bikin ew ya qenc ew a û Yani evîna berpirsyariya dê bava ye ne wisa? Ev ya dê û bava ya mamoste ya ser zaroka ye jî yani ez ev tiştê got bêjim dikeve nav hemûka de jî. Okul fobîsî çêdibe di vê donemê de. Ev tiştekî normal e gereka dê û bav netirsin nebê zaroka min nikare ji min veqetê acaba Heta mekteb jiyana wî ye mektebê dewam bike ê her sal halo bê na ev tiştekî normal e. Zarok cara pêşî ji aîla xwe diveqetê. Xwe bikine cihê zarok te hûn pênc salî ne. Tecrûbê we nînin ser jiyanê. Hûn ji civakekê derdikevin dikevine nav civakeke dî de. Piçkî yek bitirsê, piçkî bigirîn ew normal e û. Em gelek cara dibînin jî wexta ku ez di dibistana seretayî de ez dişuxilîm jî min dît. Heftiyê pêşî zarok dihatin gelkî digirîn, dê û bavê wa digotin digot ev çend roj e xwarin naxwe û rê wa têşê. Ji ber ku bêriya dê û bavê xwe diket bê û rê min têşê dam wa bê şên ne malê. Meraq dikin acaba li mal li mal çi dibê ez tiştna ez qeçirmîş dikim el mektebê me li malbatê çi dibin. Ji ber wilo em dibêjine dê û bava hûn karin sê çar fotrafa xwe bixine çantê zarok da. Gotin mektebê bûyî û rê te êşeha an jî te bêriya min kir. Fotrafê min derxe min meç ke ez jî ez ê li malê ez dibêjim ez ê his kim. Em tiştê wilo dibêjin ji zaroka re baş e yanî. Ya wala te me hestiyar kir ya daha zaroktiya min hate bîra min Şefiya hocam ko em diçûn mektebê yanî em digiriyan jî yanî nexema kesekî bû yani. Nexema kesekî bû. Nexema kesekî wilê. Yani em zahmetiyeka me jî me derbas kir lê elhamdulillah vê zahmetiyê Ji ber ku kesên derdora min heqeten eleqederiyeke mezin nîşanê me didan. Xisûsî mesela diya min mesela ser me zaf hesas bû di warê mektebê de. Di vir de belkî meriv behsa dê bav jî bike baş e. Yani berpirsyariya wan çi ye, sorumlulukê wan çi ne? Ji dê û bava re jî zaten zor e. Gelek caran em dibêjin taybetê dê û bav çilo bin? Dê û bav bi zor zaroka xwe diberdê dişênê mektebê, gelekî meraq dike, zarok jî weke wê dike. Çunkî dê û bavê xwe dîtine wa model distêne. Model distêne aynî wilo. Û zarok gelekî hiseyekî dixwênin yanî tiştê ku yek serê neaxifan dibêjî ji çavê yekî ji wa duygu ya wa hisa dixwênin ew ji wa hisa şanî me dikin. Ji ber wilo dê û bav jî gereke piçkî rehet bin, piçkî sakîn bin. Her donem, her yaşê mirov farqlî ne özellikê wa û îhtiyaca wa farqlî ne. Lê wav jî ez bêjim gereke piçkî bixwênin ser va donema ser yaşê zaroka di vê donemê de çi dibin çi nabin. Taybetê vê bikariya wa vê gelişima wa di vê donemê de çi ye piçkî bixwênin 0-6 yaş donemî yanî di emrê me de ji heta 6 sala Freud jî hale dibêje di psîkolojiyê de gelek xuram halo dibêjin ser mirovatiya me heta em bimirin gelekî muhîm e. 0 û 6. 0 û 6 gelekî muhîm e. Di wê donemê de me çi dîtiya, me çi his kiriya, em çi jîne, çi hatiye serê me, ew gelkî baş in yanî gerek e piçkî guhdar bin. Yanî wê 0 û 6ê heke zarokek ne baş derbas bike em bêjin ya jî bi bi travma derbas bike. Bi travma derbas bibin sê çar telafî hene. Donemê telafiyê hene di ergenlikê de, di zanîngehê de û piştî ku mirov dizewicê. Ku hingî jî ne baş derbas bikin, malesef piçkî zor derbas dibe. Wê çaxê me ancak bi psikiyatriye û filan bê wisa. Aynî wilo dibêjin zaten sê çar doğumê însan hene. Em ji dayik dibin. Piştî ku em diçine dibistanê em dîsa ji dayik dibin. Weke ku em ji nû têne dinyayê. Û di ergenlikê de jî weke ku em ji nû têne dinyayê. Ew ji doğumeka. Û piştî ku yek dizewicê çunkî îşekî nû, karekî nû û malbateke nû çêdibe û psîkoterapî. Ew jî doğumeke nû e di emreyekî de ye ku bi tenê bi ser xwe nebe, bi ser wa sornê xwe, bi tramvayê xwe nebe, zaten psîkoterapî ji bo ji bo halo heye. Saet xweş. Tabii di vir de belkî mere behsa teknolojî bike baş e. Ferîd Hoca ji te pirsim vê yekê. Yani mesela niha ez dinêrim çar tiştên teknolojîk li cem min e. Yani sê sê telefonin û tableteka min heye li ber min. Li malê bilgisayar heye, sê çar televizyonê me hene. Dem hatiye wê çaxê ku îdî meriv zarokên hê di salîne, sê salîne ji bo ku dê û bav rehet bibin, tabletê didin wan, telefonê didin wan ji ber ku pê re eleqeder bin. Jiyaneke wisa ye ku evê teknolojî, înternetê her tişt tê de heye. Em vêra ji bo xwendevana ez wisa bêjim, ji bo öğrenciya ya meriv nehêle yan jî meriv sînorekê jê re bide, ew sînor divê ew çawa diyar bibe ji bo her kesî cuda ye ne cuda ez wî jî nizanim. Heke cuda be bi çi awayê meriv vana tespît bike û meriv teknolojî jiyana wan derxe yan dernexe meriv çawa meriv zêdetir jê sûd werbigire ji teknolojî. Belê. Şafiya Xoce tiştekê got got kî model alma. Yani mere dayik û bave xwe civaka xwe mere model listêne. İja sêlekê 06 yaş ê 06 emrê wan ê 06 be tu çi li qarşî wî dayik û bav dundurê malê çawa bike zarokê wan jî eynê divê dayik û bavam werê dike bi rastî û ne bi rastî. Farnak gişî distîne. Di psikolojiyê ji wiya merê de sosyal öğrenme kuram. Sosyal öğrenme yani elimandina ê civakî. Erê. İja. Ji bo ke mere teknolojiyê temamî rakir tiştekî were tune. Çünkü an em di demkî were denikî teknolojî zaten mere em ê bin li aliyê dunyê dinê bîle tu kanê döndürê deqakê tu tu bigêj ew bîlgiya. Îja mere teknolojiyê gerek mere verimli kullan bike, bi başî kullan bike. Bere mere bi başî çî bike. Seba wê gerek deyî ku bav hani Ewil zaten internetayê kullan dikin gerek bakanlık bünyesinde zaten direkt ki güvenli internet, aile paketi. Ve sînordar Aile paketi. İca seba wê gava deyik û bav bixwazin sêlekê wan jî bi teknolojiyê were ne haşirneşîr bin gerek ewil ew ji xwe dest pê bikin. Deyik û bav bavê tê mesela em ê bên em zarokê bisînin. Bavê tê jî îş betilandî belkî belkî ji serê sibê heya êvarê Îş kiriye, divê kî ez ê werim, ez ê ji xwe re nanê xwe bixwim û ez ê li qarşî televîzyonê, ez ê ji xwe li televîzyonê binerim ya jî ez ê yekî ji xwe li televîzyonê li bilgisayarê, li telefonê li bilgisayarê binerim. Bav were dike ji layê xwe ji layê qîza xwe jî divê kî her odê bişoxil. Tiştekî were tune. Yanî wê sêlek jî divê kî ê me tu were dike çira ez ê were dikim. Yanî tu tu tê tu ji xwe li televîzyonê nere, tu li fîlmê xwe nere, tu li maça xwe dinere. Tu li çike ez ê çir herim derzê bişoxilim, çir yanî Çir ez wek te nikanim çî bikim? Îca sebay gerek deyê ku bav döndürê aile planlaması. Hani gerek bi kural, kaide, bi plan ki mesela okuma saatleri bi gerek mere kitaba pirtûka mere hezkirina wan bitsêleka. Wiya jî deyê ku bav gerek mesela mêvin xwendin, saeta xwendinê gerek hebe. Giş gerek aile ne yek jî. Yek bîle gerek li televizyonê ya jî bi telefonê li vir nene. Giş li cem hevdu rûnin û kitabê bixwînin veya işte em ê bên bira fikir bikirê hevdu bistîn. Mesela roja te çawa çû, hefta te çawa çû, mesela heyata te çawa derê, tu tiştekî ji me dixwaze bibê heye. Yani aslında teknolojiden ziyade bi deyik û bava işte ri serî. Hani em divên ya mekteb veya işte dibistan muhîm e şey dibistanekek dinê jî malbata wan e. Hani mekteb belkî rê li ber öğrencî dixe, belkî rê li ber wan dixe divê hûn ê hûn we rê bikin hîn çêtir e ji bo akademiya we, ji bo fizîkî û bedensel ruhsal gelişima we wê viya çêtir be ama malbata wan jî gerek ew çîka berdewam bikin. Hey li mektebê zarok we rê bibîn û her malê dêyik û bav wek mektebê nere wek dibistanê nere di wir jî xeta çêdibin. Îja vana giş em ana lê dinerin zaten hingî me were xeta kir xeta kir îja em ana em sêlekê xwe bîskanê te jî got xwarina wî bîle tablet li qarşî wî ye lê dinerê û xwarina xwe were dixwe. Tu tabletê radê divê ez xwarinê naxwim. Yani were bûyî li hundirê mekteba me ji mesela me jî ê ker û lalayê ez li ê pêşdibistanê öğrenciyê me jî hene veya ê ê dibistanê ez carna dadikevim yemexane lê dinerim ca wan mesela ê çift engel hene wa du engelê wan em xêncî ker û lalî em ê saketin nikan bi tena xwe nan bixwe. Ya wan jî wan re. Erê. Ez lê dinerim ez carna dadikevim ez lê dinerim tablet li qarşî sêlek. Ez ê hûn çawa dikin? Divê ez tabletê radikim divê nan naxwe. Ez ê li malê ji we re divê erê divê tablet bûyî heyata wî perçê wî. Ê viya gerek deyî ku bav ev 06 yaş em divên ya di wê dera de gerek tu sinirê xwe belî belû bike zaten. Hani di wê dera de tu sêlekê tu çawa tu özgürlüğayê bidiwî wê sêlek wer berdewam bike emrê dinê jî. Di wê dera de gerek mere tabî kî wê teknolojiyê kullan tabî kî wê di bilgisayarê oyna bilîze ama Sinir, sinirlama, sînor, gerek sînirê wê hebe, sînorê wê hebe. Ji bo her kesî cuda ye mesela. Erê. Yani, yani vêna meriv çawa diyar bike mesela em bêjin yekî hakikaten hiperaktif e yani mesela gelek çalak e û diçe û tê û filan bêvan. Mesela êvîna cuda ye yekî ku mesela keşkeka ku tena serê xwe wisa sekina sekan be ya jî tebîetê wê wisa sekan be. Meriv çawa vana kişf bike? Dê bav çawa kişf bikin yani? Yani muhakkak xêncî ew teknolojiya zarok îlgiya wî eleqa wî ji tiştekî dinê rê. Gerek ew îlgî eleqa wî dê ku bav gerek zanî be û gerek ew îlgî eleqa bi tev re çêke. Mesela em ê bên ji ji fîlm hez dike dê ku bav gerek ray lê hanî bibê hey de merin fîlm binerin bi tev re em ê bi tev re waqît derbas bikin bi tev re em ê hîn xweştir bibin em ê bi tev re çê bikin hanî sadece heyata te ne ji teknolojiyê ne ji telefonê ne ji bilgisayarê hanî Tabii ki têvane ji xulam ama zamanayê gerek wer gerek tu derzê xwe jî bişuxul. Zamanayê wer gerek tu tu ji çi hez dikî tu bûya wer em bi tev re berdewam bikin viya. Yani. Çîka wê wiya gerek dêyik û bav ewil önlemayê bistîne. Serxweş. Yani ev berpirsyariya dê û bav e. Sorumluluxa wan e. Divê dê û bav jî xwe ji vê yekê neşon. Ji ber ku 0 û 6 emrê 0 û 6ê heqeten muhîm e ku gelek pêşgotinên me jî gotinên me yê pêşiyê yên Kurda jî hene. Ku diya Tirka de jî gelek gotineke pêşiyê heye dibêjin ağaç yaşken eğilir. Yani ev heqeten muhîm û girîng e. Divê meriv hay ji vê yekê hebe. Teknolojî rastiyeka me ye. Em nikarin xwe ji vê nabişon. Em nikarin çavê xwe jî bigirin. Divê meriv vêna jî baş bikar bîne. Bi vê awayê jî berpirsyariya da dayik û bava. Ez viya jî eklemî jî hani tu lê dineri gava 0 6ya sêlek mezin dike dayik hani divê bira lay qîza min layê min negirî hema ça dike bira bike hani digirî e sêlek baqil e sêlek ji mezin mezina baqiltir e hani em dibên ya sêlek fana fam dike sêlek pir fam dike lê nere divê Telefonê xwe ez tu nadê divê tamam ez bigirîm wê bivê tamam viya digirî ez yeter ki wî guhdarî nekim ez ew telefona bidimê. Viya jî yanlış e. Gerek em vane hîn çêtir yol kî dinê em bibîn alternatîf. Te got sêlek ne zarokan hûn dibêjin sêlek. Erê. Ha, min got belkî pêşî got sêlek, min got acaba vêna metodeke. Na na sêlek zarok. Zarok erê. Zarok erê. Ev ya herêmî ye gotineka herêmî ye. Li Mêrdin genellikle em dibên sêlek hani. Sêlek. Sêlek e. Zarokan. Zarok e. Erê. Tamam öyle em rast bikin. Evet, evet. Ne metode Ne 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 metode. Wexta got Ferit Hoca diştexilî ser modela karîkatûrek hate bîra min. Dêkeke dirûnihê telefona wê destê wê de ya, zaroka wê jî li cemê ye. Ew jî di metroyê de dirûnihin. Zaroka wê jî telefon destê wê de ya. Li cemê dêkek û zarokeke dî heye, di destê dê de pirtûk heye, destê zaroka wê de jî pirtûk heye. Ya got destê wê de telefon heye lê dimeyzênê ya çi ez kur û nakim zaroka min nikare pirtûka naxwênê acaba te çilo te wê eniman de pirtûka ew hate bîra min yanî em çi bikin zarokê me jî weke me dikin. Rol model nasıl? Rol model. Rol model. Saet xoş. Tabii di vir de mesela em dibêjin berpirsyariya dê û bava em dibêjin sorumluxa wan em dibêjin xwendevan divê vê yekê bikin ez bawerim berpirsyariya mamosteyan jî heye yani bira mamoste jî xwe ji vê yekê neşon. Li ser vê meselê belkî ez bawerim ciyê xwe da be li mekteba me mesela mamosteyekî me îngilîzî hebû. Îngilîzî piçek zehmet e. Yani ji bo matematîk zehmet e îngilîzî ca ji wê hinek kêmtir e ama zehmet e. Mamosteyê me nîzîkê ders nîv saet bû. 20 deqe ders dida. Piştê 20 deqa jî 10 deqe kursiyek dikişande nîvê ewkê nîvê em bêjin texte gazî yekî dikir. Her dersê de gazî yekî din dikir. Rûdinişt digo jê pirsin. Mesela digo jê pirse. Digo tu ji min hez dikî nakî. Ji xwendevan dipirsî. Vîna ji xwendevan dipirsî. Digo wala tu ji min hez dikî nakî. Ca ji ber ku kesekî ku jê hez neke di nav civakê de bi rehetî dikare bêje. Piştê vê yekê yani piştê vê çalakiya mamoste min dît ku hevalên ku ji qe ji min hez nakin ez wan re xeber didim. Hevalên ku ez ji wan qe hez nakim em bûne hevalê hevdu, dostê hevdu. Em zêdetir nîzîkê hevdu bûne. Me dît ku em zêdetir ji îngilîziyê hez dikin. Wê çaxê metodên mamosteyan jî muhîm û girîng e. Divê mamoste jî eleqeyeka baş nîşanê zaroka bidin. Sorumluxa wan çi ye mamosteyan de? Sorumluxa sadece ders çênabe. Gerek çalakiyê divê etkinlik çêbibin yani. Divê etkinlik çêbe, divê çalakî çêbe. Em dibêjin nefes egzersizî, berî dersa, karê Mesela nihakê em nefesa doxrî nastênin. Em di nav jiyanê de em hinga ji nû em çê dibin em ya doxrî distên di nav jiyanê de em nefesa xelet em çê dikin. Em ji devê xwe distênin ji devê xwe didin. Ji ber ku jiyana me hizlî ya. Lê ya doxrî yek ji bêhvla xwe yek nefesê distênê û ji devê xwe bidê. Berî dersê 3-4 saniye karê vê wa beelmênê. Bêke halo bikin zaten oksijen hê bêhtir diçê mîjeyekî. Ew hê çêtir a. Tiştê halo mesela metoda mamosteya min gelekî eciband. Ez jê zê li dibistana gozê dişixulim ez ê ji mamosteya re bêjim. Gereke divê mamoste jî ser halo yaratıcî bin. Yani ew metod li gore her sınıfî de gîş dibin, cuda dibin. Li gore her sınıfî, li gore her zarokî metodê wa farqlî ne. Gereke mamoste wê zanibê. Ji ber wilo yaratıcî bê. Belê. Saet xoş. Em ê di vir de em hinek mijarên wek bêjin berpirsyariya dê bava em hinek zêdetir bikin. Me vetereyek hazir kir. Em ji wisa hinek bîn vedanekê em bidin. Temaşevanê ji me berê mîkrofonê xwe dirêjê gel kir beşa me ya me ji gel pirsî da. Me pirsek ji dê û bava me pirsî. Me got gelo ew ê heyama nû dest pê dike ji bo zarokên xwe şîretên we çi ne û çawa wan perwerde dikin, metodên we çi ne hem ya yên kevneşopî yên klasîk hem jî yên modern. Beka dê û bav. Çi bersiv dane me? Dûra dîsa me li wê derê. Ji bona öğrenciya çi tavsiye dikin û bi çi? Ev sala nû em dibêjin ji bo zaroka ser xêrê bê. Em dibêjin zaroka em dibêjin niha pê de vê jî hebikî oyînê bideynin kenarê, ji niha pê de li dersê xwe bişuxulin, biya melimê xwe bikin, biya dê û bavê xwe bikin. Em ê çi bêjine wan? Em ê bêjine wan bila guhdariya mamostayê xwe bikin, guh bidene dersê xwe yê meytebê baş bixebitin. Dibêjin zarê me bira teybelî bin, bixwînin, bibine meriv, bibine îsan. Dozma tiştî me xwe tiştî me pîs zaralî xwe dû ke. Seba gelecek xwe bila sibehê bixwînin. Wextê em virê dikin em bêjin herin bi ho uslû, terbiyelî, durust, tevil kesê nebin, îşê xwe binêrin, dersê xwe çalışmîş bin. Tê xirab dû keve, fikrê pîs dû keve, havalê baş hebe havaltê wan neke. Em zarî xwe şîret kirin, bêjin tişta hîn nas nekin, însan hîn nas nekin, gelê xeber nedin. Tiştê derewan nerakin, şekir be, çikolata be. Îcat çilo çêdibin, erebe çilo çêdibin, petrol çilo derdikeve, bîzdolabî çilo çêdibin, klîma çilo çêdibin, bîlgîsayar çilo çêdibin, kamera çilo çêdibin, bera yanî bibine mucîd. Ji bonî xwendekarê memleketê xwe jî, welatê xwe jî û zarokê xwe jî û cihê xwe, warê xwe tev de va zaroka em dibêjin xwendin, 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 fêhmkirin. Wexta bê xwendin dilê min eyrî dişewitê. Ez dixwazim di vî emrî dahî hê jî ez bixwînim, hê jî ez bixwînim. Çiqa yek bixwînê û yek fêhm kê bidê xwendin û li dinyayê bigerênê em ez ê qîn dikim ev herb û ev sewaş û ev zilm û zora ku dinyayê özellikle ser îslamiyetê wê rabê bizna Xwedê. Ez dixwazim ku yanî di fiîliyata xwe de yanî her tiştê ku dielimin bixine heyata xwe. Öğrencî ber pêşika ji hay ji derzê xwe hebin, ji melimê xwe hebin, ji dê û bavê xwe hebin, ji kultura xwe hebin. Em tewsiya me ya qenc bere dersê xwe çalışmîş bikin û biya melimê xwe bikin û biya dê û bavê xwe bikin, sagiya xwe winda nekin. Em dixwazin ku zarokê me mezin bibin bibine melim, bibine doktor. Bila bin yazar, bila bin melim, bila bin doktor, bila bin profesor. Divê ji melimê xwe re zehf zehf saygilî bibin, bile çalışkan bin, bile yaramızlık nekin. Zarokê me gelecekê me ne, me divê zarokê me toplumê re faydalî bibin, çalışkan bin, ne yaramaz bin, bixwênin. Ku zarokê me herin meytebê min divê saygı sebiyê wa hebê, min divê ehlaqê wa xweş bibê, min divê mezinê xwe re û piçikê xwe re ehlaqlî bê, saygilî bê, terbiyelî bê. Dema biçin zanîngehê, meytebê gerek fêrî gelek tiştê baş bikin. Em ji zarokên xwe wê dixwazin û ji bona civakê me divê feydelî bin. Ya me divê em çi dilê xwe de me divê baş be, efendî be, camêr be. Önerî didim wan bila ha ji dersê xwe bimênin, bila ehlaqê xweş bigin ji mektebê, bila havalin rast bigin. Me divên malbatên zarokê me zarokê xwe xweyî derkevin, pêserî neberdin va kolana va soqaxa. Her kes bila eğitimik sibehî û dersek taze bide zarokê xwe dizanî. Gelecek o mektebê de. Heger zarok mektebê sibehî bixwînin, ji xwe re sibe bibin doktor, mihendis, mealim, tiştek senetkar ki divê mektebê bixwînin. Xwedê tavsiye me ewilî zarok bila ya dê bavê xwe bikine. Sirê zawe dernekevine, diya û bavê çi bêjin û bila wek wa bikin. Tavsiye me zarok re efendî bin, ya dê bavê xwe bikine. Guhê xwe bidin meelimê xwe, saygilî bin. Dê û bav belkî hinek milet heye ku hê jî qîmeta xwendinê nizanin. Dê û bav ew tiştê bikin ku zariyê xwe çiqa ozverî, çiqa fedekarî bikin mutlaqa wana bidin xwendin. Da zaf herin mektebê li melima zaf bipirsin. Zariyê wan çi dikin, di mektebê çi dikin, di çi mektebê na çi mektebê. Dersê xwe dinihêrin nanêrin hemû ya gere binêrin. Perwerdehî li jiyana meriva de li jiyana mirovan de gelek girîng e. Ji bo wê jî em mamoste û dê û bav li geleka ji bo xwendekarê xwe gelekî li ser xwendekarê xwe bisekinin. Zarok wexta ku hene dibistanê şîretê me li wan e ku ew mamosteyê xwe bi hev de bi hevkarî bikin, bi hev de zêndeyê xwe bi hev re bişixulin û alîkarî ji dê û bavê xwe jî bistînin. Bi wî awayî be înşallah wê serkeftî derxine dibê. Em dixwazin ku zarok li ser dersê xwe baş bişuxulin û alişkaniya pîs xwe jê dûr bigirin ji înternetê ji oyîna ku zerarê dide wan û dersê xwe de her û daîm her ne jor ve bi başariyê ve. Wela mekteb vebû bira zarok dersê xwe bişuxulin bira tiştê xerab nekin bira gotinê mamosteyê xwe û wê dê bavê xwe xweş bihesînin. Bila zarok dersê xwe bişuxulin heya wa ji wa hebe, bila muqayetê xwe bin, bila dersê xwe baş mêzênin. Ez dixwazim ku dersê xwe diqetlî bin û öğretmenê wa ji wa re baş bin û bi wa re diyaloglî bin û zarokê me beşerlî bin. Gerek dê û bav sadece ji mamosta re nehêlin, ew jî weka mamoste göreva xwe bi cî bînin, wezîfa xwe bi cî bînin, gerek li wa xwayî derkevin. Bi wê riyê de wa bişînin, wa bînin, ser wa xwayî derkevin. Ji ber ku ewladekî çawa ji bo xelqê xwe, ji bo însanên xwe, ji bo qewmê xwe, ji bo dewêla xwe faydalî be, gerek ew jî van wezîfê xwe bi cî bînin ku zilamekî ji bo dîn, ji bo însana faydalî yetişmiş bibe. Zîla mektebê sibê lê dixe ku ew ê nizîkê du milyon xwendevan dest bi heyameka nû bikin. Di vê heyamê de hem zarok hem dê bav hem jî mamoste em pêşniyazan li gel pisporan her wiha em li wan dikin ku di vê tirê de jî dê û bav vêka çawa hesasiyeta zarokan nîşan dane, metodên wan çi ne, çi axaftin me wan jî hanî ser ekranê. Ez di vê beşê de jî hinekî mesajê we jî bixwînim ji ber ku navaroka me ew ê dewlemendtir bike, geştir jî bike. Sê çar mesajê ku me di nav bernameyê de me xwende me wan jî niqande ku ew ê rê rêyek jî rêzanek jî ji me re nîşan bide. Kesên ku li derveyî welat mesela mesaj dişînin, yek mesela ji Zaxoyê mesaj şandiye. Dîsa li Îranê mesajek hatiye ji me re. Ji Azerbaycanê mesajek ji me re hatiye, Kurdê me yên Kafkasyayê gotiye em li we temaşe dikin. Basrat heman tiştê kirine. Yanî tiştê ku em li vê derê diaxivin, yanî hem ji pêşniyazên dê û bava, hem jî ji bo xwendevana, hem jî ji bo mamosteyan. Ev li welatê din jî derbas dibe nabe? Ev tiştê evrensel in yanî zaten ev tişta ku em bêjin 0-6 sal û tirsa veqetandinê ya ku yek ji mal derdikeve diçe civakeke nû ev evrensel in di jiyana hemû mirova de hene. Lê li gora kultura yekî belkî piçkî taybet in jê cuda dibin lê ama ez dibêjim li hem li her derî derbas dibin. Ev van kesên ku mesela zarokên ku cara pêşî diçin dibistanê û me behsa vê yekê kir yanî bi bi tirs diçin Hatta temaşevanek mesaj şand gotibû kurê min serê xwe şikandiye ji bo ku neçe yani. Ço evana ev travma ye, ev çi ye yani? Yani di psikolojiyê de güvenli bağlanma kuramı heye. Her mirov bağlanmaya me türê wê farklı ya. Ya wê zarokê ez dibêjim ew güvensiz bağlanmaya. Serê xwe şikandiye ev tiştekî giring e ez dibêjim herê psikiyatriyê an jî pedagog an jî psikolog an jî roja ku mektebê dest pê kir herê rêhberlik servîsê. Herê şêwirmendê dêwrûnî mamostê wayê rêhberlikê ew jî ê rêşanî wekê. Ew jî belkî bi ware piçkî aktîvîteya çê bikê heke ew jî nikaribe hê jî zarok bitirse hê jî nexwazê. Ez dibêjim gereke her ne psîkologekî an jî her ne psîkiyatrî. Lê piçkî yanî bitirsin sê çar roja xwarin nexwin û ra bêjin ew normal e lê serê xwe şikandiye dibêjim tiştekî giring e. Xoca me tu mesela ji ber ku tu xwendevanên taybet jî têne cem te kesekî ku mesela hesasiyeteka wî hebe ya jî em bêjin dê û bav ji hev qetiyane ya jî em bêjin dê rehmetkiye ji bav rehmetkiye ji bi çi awayî be yanê hesasiyeteka wî ya kêmasiyeka wî bi awê dê bav heye. Ev vê sendromê jî bi wan re jî helbet çêdibe. Derbaskirina wan pêkan e yanî derbas dikin vê vê van rojan? Derbas dikin ama ji zarokê ê em ê bên dayik û bavê wan li cem wan bi bi hev re jiyana xwe de berdewam dikin ji wan hinkî zortir dewam dike. Çunkî mesela ez ana di mekteba ez dibistana ez lê me ê ker û lal öğrenciyê me hene ama nêviya wan mesela dayik û bavê wan ne bi hev re ne ya ji hev veqetiyane ya dayika wan li wan nere ya bavê wan li wan nere. Di wê derat el sêleka dinerim mesela ê bavê wan tune be mesela hîn hîn bêtir. Problem, pirsgirêkan zêde ye çunkî li malê dere li çavê wan li bav li bav digere ama otorîte diye bilirî hani li mal li malbata wan otorîteke wek şûna bavê tije bavê tije bik tune. Aynî şekil ji bo dayika jî mesela gava sêlek derin malê hey dayika wan tune be hinkî dinê pirsgirêkan zêdetir gorî ê heye. Çunkî roja dinê tê mektebê hevalî ji divê îşte min bi ca min bi dayika xwe bi bavê xwe were kir. Ê ê ê wî mesela bavî bavî hebe divê min bavê xwe tenê wer kir ama di hundirê xwe de hanî çir dayika min tune bîye hanî ji xwe re dipirs pirsgirêka çiga dipirsi. Hanî divê de re hanî hîkî dinê zortir e ama hanî di viya de di jiyana wî dewamî de wê problem dewam bik tiştkî were tune. Hanî di wê de re jî mamoste îşte civaka ê ê ew zaroka malbata wî Çuqsî di wî di jiyana wî de bi wî re berdewam bike, bi wî re îletişima xwe dewam bike, wê ji bo salixa wî, ji bo çikayê wê hîn çêtir were dewam bike. Di vê navberê de mesela zarokên ku tên mektebê, em bêjin ji bo wan mesela aktîvîteyên sporê, mesela beden eğitimê heye. Wek aktîvîteka sporê heqeten baş e. Yani ji bo deşarjbûna ciwana baş e. Ya rast mesela ez jî min gelek ji hez ji bedenê dikir yani. Ji ber ku ez serkeftî bûm dûr yani. Taleyê min hebû, min basketê davêt û filan bêvan min hez jê dikir yani. Zarokekî ku ji hez ji tiştekî bike, ji dersekî bike, îlla kê ew ê bi ser bikeve. Ev êna teoriya her derî derbas dibe. Îca ez ê werim ser matematîkê. Ev ê matematîkê em ê çawa hel bikin? Diya min metodek ji min re gotibû. Ez ê metodê bêjim. Bila em hinek jî bikenin. Malbata apê min wan a 11 zarokê wan hene, em jî 11 hebin. Ew malbata apê min wana zarokê wan em tev hevalê hevdû ne. Nava hevdû de jî em mezin bûn. Ew zêdetir ji helawê ji şekir hez dikirin. Wan her tim mesela di taştê de helawê, şekir û hing û vê filan bi rê çarê dixwarin. Me jî ji tiştê şor hez dikir. Yani mesela ji firingî û me xwe lê dikir û nizanim wek bêjin tiştê bi xwe me jê hez dikir. Penîr bû filan bêvan. Diya min digot kurê min Ji ber ku we her tim di zaroktiya xwe de we tiştê bi xwe dixwar matematîka we kêm. Heqeten ji malbat komple matematîk kêm bû. Malbata apê min jî tev bû mühendîs û endezyar û tiştên ayê sayîsalê de. Belkî ev êna teoriyeka belkî dû ve dirêj be belkî meriv serê nîqaşa mezin bike. Lê vê matematîka me çawa ji xwendevanan re em ê xweş bikin, geş bikin, baştir bikin ya. Ana her sêlek yanî her zarok Bi tenê û cuda ye. Hem karaktera wî, hem mîzaca wî, hem kişiliga wî. Di psikolojiyê çoklu zeka heye. Hani kuram ki were yani ê kinestetik zeka mê bin ê ji bo herekete de li zekaya wan ê hîn pêş pêş hebe heye. Ê mesela mê min sözel zekaya wî heye, ê sayısal zekaya wî hîn pêştir heye. Aslında insan gava tê dunyê ev vana giş barındırmış ki di binya wî de hene vana giş. Ama yek ji hinkî ji ê dinê pêştir e. Viya ne nayê ev anlama kî ê di dawî re tu nikane zêdetir baştir bik. Tu kani baştir bik. Hanî potensiyeliya wê tu nikan ji ji da ji ji binî de degiş bike ama hanî tu kani em ê vên viyê em ê vên sözel zekaya wî sözel qabiliyeta wî zêde be tu kani sayısal qabiliyeta wî ji bîn kêleka wî hanî. Duya jî di çûçiktanî gerek hanî em ê vên matematîk sadece Di dersê an mamoste gerek nebêje. Du etkinlik mesela son zemanê dawî çî kê yaratıcı drama heye. Hani drama o bi atölye, bi oyuna, bi kazanma, bi hedefê xwe mele belirlemiş dike. O sadece em ê vên bi dundurê atölye sêlek hem matematikê de elimê bi çûçiktanî hem jî em ê vên çi lîstikê dike. Lîstikê dike werê ji matematikê hez dike. Mesela ez örnekî bidim çawa em ê vên divê kî ji yekê em ê bijmêrin ji sêleka re em ê ji yekê bijmêrin giş dibi çember. Em ê ji yekê bijmêrin ama em gava bên pênci û qatê pênca em ê yek bibên bûm. Yani ji sêlekê çûçik viye mesela pir hem çîkê dielime dizanin bijmêrin. Mesela yek, du, du, sê, çar ê pênca divê bûm. Şeş, heft, heşt, neh, deh deha bûm. Hani di wê dera belkî jî em divên kî mesela yekî dinê kanî yönergeyê degiş bikin. Hani mesela em ê vên kî temam viya qebûl îja üçün qatlarî jî em ê vên yek hereket kî dinê em ê em ê awanî bikin. Vana giş aslında ji çûçiktanî ji bo derza giş a ne ji bo matematikê tenê. Ji bo derza giş a mere di hundirê derza xwe mere yê dirmîş bike wê him. Elimandina me wê pir xweş be û wê ê ji matematikê hez neke bîle wê lê binere tew matematik ji elimiyê çîk ji elimiyê. Ev ina mesela metoda zaroktiye ca kesekî ku em bêjin hatiye niha balix biye ya hatiye lîseyê. Temelê wê Çû jê da çi bû jê. Temelê wê zaroketiyê de tê avêtin zaten got zaroktiyê de ji matematikê natirsê bi lîstika halo bielimênê Ez dibêjim go mezin jî bû jê natirse. Li mektebê me heye ev tişt mesela li mektebên yên Milli Eğitimê tê kirinê van êka. Yani ya jî mamosteyê rehberê van dike. Mamosteyê rehberê jî van dikin. Mamosteyê ders hemî dersa karin ji herin mamosteyê rehberê va lîstika bielimin, va yaratıcı drama, etkinlikê yaratıcı drama jê bielimin û li dersa xwe çê bikin. Ez fikira min yanî di zanengeya de ji bo mielimtiya ji bo mamosteya gişa dundirê eğitima wan dundirê perwerde çika wan Yaratıcı drama ew etkinliğana ew atölyeyana ew eğitima bidin wan aslında wê hîn çêtir bi wê hîn xweştir bibe döndürê ji bo mamoste wê bielim wê döndürê derza xwe ez çawa döndürê matematikê ez ev etkinliğa qullan bikim ez çawa döndürê fenê ez viya qullan bikim mesela mêvên tê mewsîma riya bide mewsîma tê riyan tê çar adeya çêke döndürê lîstikê tê wiya bilîz tu her ew adeya em ê ziftanî çawa dibe havînî çawa dibe Hem özelligê wê taybeta wê ji me re bibê hem jî têkib ew şikla. Hani were ji bîr nakin. Yaşayarak öğrenme. Mesela xwendekarek ê bê ti zistanî, yê dî ê bê ti havînî, ti mevsîma biharê ya nûbiharê ya payîzê. Mesela öğrenciyê bê ez wilo me li gora wilo ê wa taybeta şanî mamostekê şanî hevalê xwe tê. Di nav lîstikê de got elmê hê çêtir e. Û ser matematîkê em karin şîretekê li dê û bava jî bikin. Hanî em dibêjin ya temelê vê matematîkê di zaroktiyê de tê avêtin. Gol mektebê di elimê carna öğrencî anksiyetê dibînê, ditirsihê, weke sinavê dibînê. Lê gol malê bê fazla tirsa wî nîne. Yani ku weke dersê nebînê wê matematîkê. Diyelim kî dê û bavê wî karin got pevre diçina marketê wa pera sêslî yanî bêdeng weke goş xwe tenê re dibêjê hevqa perê min hebûn, min nan kirî, çiqa pere ji berê man. Wilo bêje êka vê serê zarok da. Karê car najey jî bipirse weke ku ew nizanê bêje zarokê xwe me çiqa pere xerc kirin, nan bi çiqas bû, zeytûn penîr bi çiqas bû, çiqa ji berê man. Di nav jiyanê de ku zarok bielime ez dibêjim hê çêtir e. Yanî ev dê bav heqeten berpirsyara wan zaf e. Divê dê bav xwe ji vê meselê neşon. Ku xwe şûştin zarok jê diçe yanî. Yanî her tişt meriv nekes bar li mamosteyan. Em di mektebê dawranişê helwestê baş ê ne baş divê ki çevirmêşê helbestê helwestê baş bikin. Ji bo em wiya bikin meelim mamoste li mektebê em ê bên etkinlik da em ê bên zarok şiddetê uygulamış yani zorba zorbalık etki. Meelim ji gorî wê em ê bên çîkik rêkik belirlemiş kir atölyekek çêkir gerek ew dewam berdewama wê li malê jî dewam bike. Hani her malê eynî tişt dideyî ku bab werneke ew sêleka em nikan ew dewranişa ew helwesta çêkin. Yani di wê derat eğitima mektebê zêdetir Göreva görev dikeve dêyik û bava. Yanî min tiştê ku min ji vê gotinê ji van axaftina fam kir, dê bav di vê meselê de muhîm in, girîng in û mamoste jî divê hişyar bin ji zarokan re. Tebî yanî di nav hewqa saetan de ji xwe mamoste dixebitin ya rast, zêdetir jî dixebitin, xwendevan jî zêde ne. Tebî perwerde niha Diguhere, her sal jî diguhere. Ev pergaleke nû jî hate, çar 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 jî hate. Hûn vê pergalê çawa dibînin? Yanî ji bo mesela bi zorê yani zorunlu divê bi zorê divê illakî xwendevan yani zarok divê mekteb bixwînin. Ev ê na ya rast ez baş dibînim. Vê sîstema ku tê guhertinê perwerdeyê de tê guhertinê ji bo xwendevana tesîr dike mesela ji ber ku xwendevana re bi rû bi rû ne dikevin azmûnê ya sınav çi bû ev çawa çê bû pergaleka nû hat tirsek heye stres heye Erê yani di vê dönemê de tirs yani yaşê tirsê gelekî hatiye xwarê. Carê em diçûne lîsayê dibistana Amedayê hingî ji nû me digot sınav heye, zanîngeh heye berî hingî ser zanîngehê ez nedifikirîm jî. Yani ev hem tiştekî baş e hem ne baş e. Anksiyete, kaygı hê bêhtir çêdibe, stres hê bêhtir çêdibe, lê yek hê bêhtir ser xwe difikire. Acaba kîjan meslek li gora min e? Serê tê têne axivin. Dê û bavê nihakê jî piçkî dî berpirsiyar in li gorayê berê. Piçkî dî di nav perwerdeyê de ne. Yanî ev perwerde zaten tiştekî îşê ekîp e. Hem li terefekî xwendekar hene, li terefekî mamoste hene, dibistan û li terefekî dê û bav hene û ji xeyna ve derdor jî heye. Belê. Yanî di rêya mektebê de ya dibistanê de heta em diçine malê em çi dibînin? Ji xeyna malbata me em gelek mirova dibînin. Yanî hemû ser psîkolojiya mirov tesîr dikin. Saet xweş. Malum mekteb nû dest pê dike. Ev dema dema ku meriv li hev bike ya jî dema ku meriv ev ça bêjim. Yanî meriv bi rehetî zarokê xwe bişîne. Me behsa van yekan kir lê gelek mesaj hatine di derbarê vê yekê de. Wisa bi kurtasî disa em dikarin behs bikin. Yanî di vê heyama nû dest pê dike ya. Sibê wê dest pê bike. Ev zarokên ku wisa ditirsin, zarokên ku ya jî em bêjin natirsin bi kêf diçin wê derkê ji bo ku bi elimin mektebê. Divê meriv çi bike? Hem dê, bav, malim û xwendevan. Wê çarçoveyê de. Pês, pêşgirêka, pêş, pêşdibistanê gava sêlek derê cara ewil hîn nû ji aîla xwe derdikeve. Yanî em em wek qutûkî wek çîkê em düşünmîş bin di rê malbatê de yê sürekli heya şeş salî heya pênc salî wê îlk defa wê derke wê însanê nû nas bik. Çunkî heya ne deri ku em ê bin çar salî pênc salî derketibi derve bîle ca wî li dîka wî li cem wî yê, bavê wî li cem wî yê, xwa wî, birê wî li cem wî yê. Yanî mal ji malbatê yek sade li ber li cem wî. Ama Gava nû dest bi mektebê dike ji bo ê pêşdibistanê wê cara ewil wê wê her însanê wê nû nas bike, wê însanê heyatê nû nas bike, wê bê temam va ê we rêjêrin ê we rêjêrin. Seba wê hanî cara ewil de cê xwe yadirgamî ji uyum hanî di psikolojî Tirkî mere dibe uyum hanî uyum sağlama de ew qoniya wê yekî siqintiyê tu bibê nebê bikişîne. Hema em ji xwe çî bikin? Em gava nû dikevin ortamkî nû em kesî nas nekin. Tu bibê nebê em hinkî wa siqintî pirsgirêka em di helwestê me hinkî wa siqintî hene, problem hene. Îca seba wê ewil hem mamoste jî hem dayik û bav jî bira ewil sakîn bin, rehet nanê viye dewê derbazî bibe. Derbas bibe. Wek Bulûx çağı, ergenlik çağı çawa derbas dibe, em ê sal, du sal, sê sal e dewam dike dawiyê derbas dibe, wê viya jî derbas bibe. Meha ewil wê sêlek tu bivê nevê hîn nû dikeve ortamkî nû, wê bixwaz ji mektebê biker, wê îvarî raneke, wê bê ez nan naxwim, ez narim mektebê, îşte wê bivê îşte serê min dêşe, ez naxwazim herim. Vana giş wê derbas bibin. Yeter kî hem dayik û bav jî hem mamoste jî birankî sebir bikin û meelim jî tabî di wê de re bira bi Gava xwendekar gava tên mektebê vanê nû tên mektebê gerek meelim kêfa wan ji mektebê bîn ji dibistanê bîne. Dibêjim ev kiriya ya qirtasiya ev alişvêrişa qirtasiyê godê û bav û zarok pevre herin ser oryantasyona mektebê ez dibêjim ev jî aktîvîteke baş e. Pevre herin li zaroka xwe binêrin acaba çi diecibênê, çi renga diecibênê, çi kîtaba, çi deftera. Ji ber ku dê û bav taybetê zarokê xwe bielimê jî tiştekî baş e ji ber wilo ev firseteke aslında. Zaroka me li malê çilo e li di civakê de çilo e ji ber wilo jî tiştekî baş e. Carna zarok li malê farklı davranmış dibe got kevê nav hevalê xwe de aqranê xwe de taybetê wî yê dî dikevine ortayê de. Bêhtir yek wî nas dike ji ber wilo jî ev dibe firseteke. Firset heye ku meriv her tiştî çare bike. Firset heye, wext jî heye, dem jî heye. Û zarok jî biçûk in ji bo elmandina wan jî dema wan jî heye. Tenê meriv bixwaze yanî. Tabii ez di vê yekê de ku kesên ku ji malbatê pêşniyazê wan bikin yanî bêjin vîna bikin, vîna bikin, vîna bikin tune be. Mamosteyên rehberê li mekteba hene. Li dibistana hene dê û bav dikarin rehetî herin wê derkê bi wan re jî xeber bidin ji bo xwendevanê wan ji bo kurê wan zarokê wan çawa be ew baş be. Li gelek dibistana rêhberlik servîsî heye û nikarin herin li derî bidin û herne hindir û ew ê bi kêfxweş ê wa stênne hindir û ê bi we re şêwirin. Yanî ji bo pirsgirêka wan tenê bira tune be hanî Rehber öğretmen em ê vin li mektebê me divê kî gerek ya öğrenci psikolojiya wî sıkıntî bi ya travma ya işte. Wisa tune yani. Kêfxweş bi jî kan wer kêfa xwe jî bi me kêfa wî tê wer bira kêfa xwe jî bi me çî bike. Yani wiya jî dibe hani dê ku ba bira wer bibe bira işte zarokê me li balê wer kir. Hani kanun wer wê yani sadece problem hebe bira ne hani sadece ne seba wiya kêfa wan bêj bira were. Ez dixwazim nihakê bêjme mamosteya jî ne ku xwendekarê sinifta sıkıntıye derxin pirsgirêka derxin wa tenê neyên cem me. Hûn karin hemû xwendekara bên cem me ser hemû xwendekara bi me bişêwirin. Gelek car em dibêjin ya yê ku mirovê ku psîkolojiya wa saxlem bê ew jî bila werine cem me bê baş ê me mekanîzmayê wa çi ne em jî ji wa fêhm bikin em bêjine mirovê dî. Gelek car em dibêjin ya em dibê em di daweta li serê govendê ne. Li cinazeyê we mendîl destê me de em ê girîn em hem kêfxweşiya we em li cem we ne hem li cem pirsgirêka em li cem we ne. Îşê me karê me ev e. Û hûn pera jî ji wan naxwazin. Em naxwazin. Erê, erê. Saet xweş. Sê mesajê wisa xweş hatibûn ez dixwazim wan jî bixwînim. Xalid mesaj şandê gotiye Di heb zarokê me hene yani di heb zarokê me biçûk hene yek qîzike yek kurik e herde cêwî kin ez bawerim diçin eynî sinifê eynî dersê dibînin eynî sirê de rûniştine ji bo wan baş e vêna kesê ku malbatê hevdû bin di heman sinifê de bin Ez dibêjim bersika bersiveke vê tenê nîne lê li gorî fikrê min ez dibêjim ne baş e çunkî ji malbata me her car ê ne li cem me bin mirovekî ji malbata me û gelek xwendekarê min e jî halo hebûn Hin jê cêwî bûn, hin jê jî ne cêwî ne. Nêzîkî hevdû ne. Nêzîkî hevdû ne salik di arawa de heye. Li gorî zaroka jî ji gorî xwendekara jî ne baş e. Bêkengî me sinfê wan me cuda kir hê bêhtir serkeft bûn, hê bêhtir kêfxweş bûn. Di nav hevalê xwe de di psîkolojiyê de dibêjin bireyselleşme. Yek çixayek ji malbata xwe piçkî biveqet dihê. Di nav civaka de yekî ji malbata yekî ne li cem yekî bê hê çêtir e. Saet xweş. Ev mesajeke wisa xweş hat Muhammed îndî daxwazek ji me kiriye nizanim îndî Muhammed gotiye min gelek vê keniyan Muhammed gotiye diya min bi min re ewk nabe yani diya min ji min re ji min hez nake ji ber wê ji min re jî dua nake birayê min ji min mezintir heye ji wî re dua dike jê hez dike û ji ber wê awe jî dersî wî baş in. Dersê min jî ne baş in. Gotiye kê got ji diya min re bêjî ka bila bila dua bike. Ev çi ye vê psîkolojî me çawa dikare vê yekê yanî Muhammed ne serkeftiye ji xwe re revekê digere yan çi ye vê çawa me binav bike? Yani deyika mere zaten ji zarokê xwe gişa hez dike. Yani tiştikî were hani ez ji ev sêlekê xwe hez dikim ez ji ev zarokê xwe hez nakim tiştikî were tune. Muhammed herhalde hinkî bi serkeftin nebû îje sebay ji xwe li rêkê revê digere yanî ji xwe çî li ew rêya digere yanî hinkî bi ca xwe bi birê xwe re hinkî dinê wa zeman derbas bi çî bik wê bivîni kî ca wî jê hez dike dayika wî jê hez dike û dayika wî ayrima wî û birî wî nake yani tiştekî were tune. Maalesef carna dê û bavê me tiştê xelet dikin. Ew jî gelekî ne uzman in, wan jî wilo dîtiya. Ez zanim ku hemû dê û bav hiş ji zarokê xwe hemika eşît, hiş hemika dikin. Lê maalesef wilo helwest nabînin. Carna wekî dê ji bi yekî re hê bêtir îgleniştin, bi yê dî re çîk nabin. Yan şîreta min dê û bava gereke guhdar bin, ji yê dî re dua dike jî Hewceya yê dî jî ji duayê re heye. En azından dilê wî jî xweş bike, jê re bike şîreta min wilo li dê û bava Belkî jî dua dike çavê Muhammed nakeve, ber wî nakeve. Divê hinek tiştên dinê dixwaze belkî. Belkî em bêjin cilekî dixwaze, şikalekî dixwaze. Belkî em bêjin dibêje dayika min divê vî nanê xisûsî ji bo min çêk. Yani belkî tiştî wê hebin. Lê vêna jî divê yani ew ew kes, ew zarok Bira nebêje ku ji ber ku taa nake ya ji tiştekî dinê negere, ev sedem sedema te ye Muhammed. Ez ji te re bêjim yani hema tî xwe xwe neşo. Îca ez dixwazim gotineke dawî de pêşniyazên wê yên yên di derheqê pirtûka de. Ku kesek ji min re negot zaroktiya me de, kesek ji min re negot kurê min ya jî binê kuro tu vê kitabê bixwîne, vê pirtûkê bixwîne ji te re baştir e. Wisa em qonax qonax em lêxin. Ji bo xwendevanên me yên dibistana yekemîn, dibistana seretayî yani îlkokulê em bêjin. Kîja kitab ji wan re ên balix bûne, ê ku ergen bûne, yê ortaokulê lîsê, kîja pirtûk hûn pêşniyaz dikin? Ez meraq dikim ya. Di yê dibistana seretayî de pêşî zarok hîn dibe ku kita pirtûka bixwîne. Belkî kêfa wî gelekî jê re nayê, belkî gelekî kêfa wî jê re tê. Yek meyzêne îlgiya wî û alaqa wî li çi tê? Li gora wî yek pê re herê kütüphanê, pê re herê kitapçi, dê û bavê wî karin pev re herin. Kitaba piçkî lê binênin, li hemka meyzênin, li gora kultura me, li gora çika me, acaba çi pirtûk hene. Lê sê çar pirtûkê evrensel hene em karin wiha bêjin Küçük Prens. Di emrê yekî de ez di piştî üniversiteyê jî min xwend, dîsa kêfa min jê re hat. Küçük Karabalık gelekî kêfa min jê re tê. Nokta. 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 Miş gibi. Nokta. Erê. Evana ji bo xwendevanên me yên yên piçûk yani. Erê piçûk. Vana gava ew pirtûkana tê xwendin, xêncî xwendinê tiştê nû dielimin. Hanî fikrê wan hîn bêtir rêyê dinê vedike. Fikrê wan hîn bêtir geliştirmiş. Yani seba wê hani ev pirtûkana hinkî wa bi dawranişê wan, bi fikrê wan bi gişî berdewam dibe. Seba wê. Xwendekarê ku gelkî kêfa wan ji pirtûka re nayê. Ku di nav pirtûka de jiyana xwe dibînin bêhtir kêfa wa tê. Yan yê ku li gora jiyana wa jî yek bibînê ew jî baş e. Dest xweş. Mamosteyê Rêber Şafiya Erbîlê îro mêvanê min bû. Ser çavê min ser serê min re hatî. Ser çavê min ser. Xwedê ji te razî be. Xwedê kêmaniyê nede. Mamoste rê mamosteyê Rêberê Ferîd Güneşî mêvanê min bû. Keko çî ser çava ser sera re hatî. Xwedê kêmaniya we nede. Xwedê qewetê jî bide we. Dema we û ya stresê jî dest pê kir. Ji we re jî serkeftin ez dixwazim. Mala we ava bû me neşkan û hatin vê derê. Temaşevanên hêja îro jî matin dawiya bernameya xwe hefteya were roja şemiyê saet nihan da dîsa me li gel hevdû bûn bêka wê heftiyê mijara me çi be em ê çi li ser hûr bibin em ê kî bin kîja derdî heta wê hingê bînin xêrê xweşiyê da dem baş.